Li vî cihî û ji berî zêdetirî sê salan ji egerê girtina karebê bijarê 16 salî her du destên xwe ji dest dan. Ji wî demî heta nûke hemî jiyana wî hatiye guhartin. Ez daxwaz dikim ew mehkemê bêne girtin û heqê min bidene min. Û ev sê sala el min hatî kesê çi tişt nedane min û min rotib jî nîne. Ev destên min êdî nazivirin ve û min heyata min jî nexweş e. Piştî vê heyatê bila xwe nexweştir lê nehêt. Malbata Bijarî skala li ser rêveberiya Kareba Zaxo tomar kiriye. Take hêviya wan êklakirina doseyê ye. Daxwaza me ev e tiştekî bo vê dor. Diyar e ji ber hindê tê tecîlkirin. Heke dest tê de neba ve sê sal e yanî lazim e encamê jê derket. Ba ew bi xwe jî hez dikin em hemî hez dikin zîka bê du mohî bête ev tişt e. An ka netîcê wê çi ye ka bo çi hinde gîro dibe ji ber çi? Ji egerê guhartina rêrewê stînên karebê ji layê rêveberiya Kareba Zaxo ve 13 fermanberên hikûmî di vê doseyê de tometbar in. Heta nûke dadgehê biryara dawiyê êkla nekiriye. Eger jî xeletiyek bî hatî kirinê ji layê em bijîn rêveberiya Kehreba Zaxo ve û şîngê were ji dose berdewam e, vekolîn tê de tên kirinê, li vekolînê û rewanekirinê û temîzata û heta nûke jî wekû diyar pênc cara ya hatî temîzkirinê ev dose ye û egerê serekî jî veman wê 100% ev ve bî. Li çarî meha pênca sala 2014 li nahiya Batîfa ji egerê sotina her du destên bijarî bi rêja sed sedê destên wî hatine birîn. Piştî vî bûyerê cardin rêrewê stînên karebê hatine guhartin. Çar sal e bijar li bendê ye yasa ji bo wî bibe dest. Lê li gorî gotinên babê wî hindek dest hene yasayê jî dibirin. Xerîb Mecîd, NRT, Zaxo.